Ev gotûbêjin û ev diyalogên demeke destpêkirî taybetî ji bo yekrêziya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê yek ji wan mijarên gelek giring e çi di navxwe Rojavayê Kurdistanê de çi li ser astê derekî bi taybetî jî piştgiriya Amerîkayê bi germî tê behskirin. Zêdetir em ê ser vê mijarê pirastîn berêz Salih Demîcer nivîskar û rojnamevan li Dengê Amerîkayê bi rêya Skype'î ji Washingtonê digel me de. Berêz Salih ev demê we baş zor spas bo demê we daye me. Bi taybet em behsa Gelek cara behsa yekrêziya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Behsa vê carê bikîn, cudahiya vê carê çi ye digel carên derbasbûyî, girîngiya wê çi ye bi taybetî jî li ser erd û karîgeriyên wê? Belê, spas kek Civan ji bo dayîna vê derfetê ji bo min ku ez jî nerînê xwe li gel we parve bikim. Yanî bi salan, bi dehsalan Kurd li her cihekî hewl didin ku yanî em bibêjin hevrêziyekê, yekbûnekê, rêkeftinan di navbera xwe de çêkin. Li her cihê ku Kurd lê dimînin, ne tenê Kurdên Sûriyê jî, yanî eger em bidin ber çavan ku gelek hewldan di vê derbarê de çêbûn, tim jî nediketin, nediçûn serî û a tiştê balkêş di vê van gotinbêjan de jî ew e ku ev rêkeftina pêşbîna ku nava Kurdên Sûriyê de bibe, dîsa bingehek jî jê re hebû ku Serkirdayetiya Herêma Kurdistanê jê re ava kiribû di bi riya rêkeftinên Hewlêr yek û Hewlêr du û Dihokê de. Lê taybetmendiya vê carê ew e ku aliyên derve derbasî nava vê mijarê dibin. Girîngiyeke bi rastî tiştekî taybet e û ne tenê aliyekî herêmî ye yan jî em bibêjin aliyekî ji sêyem e ji derveyî em bibêjin Kurdistanî ye yan jî di nav herêmê de ye belê aliyekî navnetewî bi yanî giraniyeke xwe heye wekû hêzeke wekû Amerîka yanî aliyekî wekû Amerîka derbasî nav welatan dibe, şerên bi dehsalan di nav wan de çareser dike. Em dibînin di van demê dawî de rêkeftinên aştiyê di navbera Îsraîlê û welatên Ereban de hêdî hêdî dest pê kirine, Îmarat, Mirişên Erebên Yekgirtî, Kuwêtê. Eger eger em bidin ber çavan van vê girîngiya destêwerdana Amerîka di van rêkeftinên yan jî em bêjin van guftûgo yan van danestandinên partiyên siyasî yên Kurdên Sûriyê de em ê binêrin ku taybetmendiyeke we heye û her hal qonax jî qonax jî dixwaze ku tiştekî wiha çêbê li ser erdê ji ber ku em dizanin yanî bereyên Sûrî di nava Sûriyê de sê enî hene, sê bere hene. Yek jê opozisyona Ereb ku Tirkiye piştgiriya wan dike, yek jê rejîma Esed ku Rûsya piştgiriya wan dike, ya sêyem jî Opozîsyon yan jî em bibêjin statûya Kurdên Sûriyê, Rêveberiya Xweser a Rojhilat û Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku Amerîka piştgiriya wê dike. Anha tiştê tê xwestin ku ev bere bête xurtkirin. Ez ez jî her ser vê xalê pirastim taybetî jî piştgirîdana Amerîkayê ji bo yekrêziya Kurdî û van diyalokan û nêvbeynkariya wê. Vê carê cidîbûnek li piştgiriya Amerîkayê li ser meselê heye yan jî li pişt re Amerîkayê berjewendiyên yên aliyê xwe bi taybetî jî di nava Sûriyê de bo nimûne parastina yani navçeyên neft lê heyîn yani tiştekî wisa berjewendiyek pişt heye yan jî cidîbûnekê vê meseleyê de tê dîtin vê carê. Xwedê ez karim bibêjim her du ne jî yanî yanî cidîbûn jî heye cidîbûn jî ez karim niha bêm şirove bikim çima Amerîka divê ku cidî bê ji Amerîka tê xwestê ku vê carê cidî bê lê her hal ew Kompaniyeke Amerîkî li her welatekî dinyayê hebe wê ew Amerîkî welatiyên xwe diparêzin li her erdek û li her cihekî. Heger kompanî bê renge hîn bêhtir ji aliyê aborî de ji aliyê leşkerî de wê di bin em bibêjin fişarekê kevê li nava Amerîka eger kompaniyeke Amerîkî li cihekî hebe û piştre zêdegavî derheqê vê kompaniyê de bibin. Ev aliyekî rast e ji aliyê wê aborî de lê aliyê wê siyasî de em dizanin ku Amerîka gihîştiye qonaxekê ku êdî derî lê hatine girtin yanî Tirkan êrişî Girê Spî kir û Serê Kanî kir. Berî wê jî êrişî Efrînê kirin. Efrîn ji destê Kurdên Sûriyê derxistin. Serê Kanî û Girê Spî jî derxistin. Êdî Amerîkiyan berê xwe dayê kê eger wiha biçe û bi vê rewşê biçe wê demê wê Tirk derbasî cihê din jî bin, Til Temirê jî bin, bi aliyê Qamişlo de jî herin, werin Kobanê jî bibin wê demê Hebûna Amerîkiyan jî wê têkeve bin fişarê. Ji ber wê yekê ji bo ku Amerîkî karibin li wê derê em bibêjin argumenta xwe çi li wê derê û çi li nava Amerîka jî hinekî bihêz bibin dibê ku bereyeke yekgirtî dibê ku pêkhateyên herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê yekgirtî bin û di nav wan de herhal Kurd û Kurd jî ne tenê Kurd û Ereb jî. Em dizanin ku ev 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 tiştê heyî hemarengiya hevrengiya ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê heyî dibe nimûneyekê dikare bibe nimûneyekê ji bo Sûriya giştî ji bo çareseriyeke giştî ji bo Te behsî hemaheng yani hem hem rengiyê kir nava vê vê yekrêzî û vê diyalogê de lê hind par jî hene bo nimûne pêşverû yan jî wehdel derveyî diyalogê ne. Yanê her du alî bi taybetî ENKS yan jî Partiyên Yeketiya Niştîmaniya Kurd bêjin em hez dikîn ew jî tevlî bin. Lê tevlînebûna wan dê bibe rêgir ku sernekeve ev yekrêziyê yan jî pirsgirêkeke wisa nîne. Yan jî Amerîka dê hewl bide wan jî tevlî bike. Ez bawer dikim Amerîka Amerîkî bi aliyên din jî din re jî rûniştine. Yanî çi bi aliyê em bibêjin Partiya El-Wehde, Yekîtiya El-Wehde, çi ya pêşverû, Demokrata Pêşverû Kurdî li Sûriyê û çi jî ya Yekîtiya Kurdistanî ya Azad, ne Yekîtiya Kurdistanî ya ku berê di nav ERKS'ê de ye, ya Azad ya ku Rêzdar Hesen Salih hinekî serkêşiya wan dike, ew ê ku li nav welat in. Ez bawer im Amerîkiyan ew dîtine û her hal eger em vegerin dîroka van partiyan, ev partiyên ku li derve mayî, her hal hene partiyê din jî biçûk jî hene, ew jî daxwazê dikin, lê niha belkî pirsgirêk bêhtir li ser van hersê partiyan e, ji ber ew hersê partî bi rengekî ji rengan giraniyeke wan heye, bi taybetî partiya Pêşverû ya El Wehdê. Niha El Wehdê argumenta Kurdan careke dîn ez naxwazim bibim alîkî di vê derbarê de ji ber ku tiştine bi rastî hestar in û Kurdî Kurdî ne bêhtir di nav wan de çareser dibin. Partiyê ENKS dibêje Partiya Pêşverû ji roja roj de ji damezrênerên ENKS'ê ye yanî Encûmena Niştimanî ya Kurdî ye. Çima ew jê derketin? Ew dikarin dîsa jî vegerin nava ENKS'ê dîsa cihê xwe lê bigirin û para xwe di nava lêvegera bilinda Kurdî de jî bibînin. Aliyê El Wehdê Yekîtî El Wehdê Argumenta dîsa a ENKS'ê ew e ku ew ji berê de di nava rêveberiyê de. Ne mebesta min ew e yanî tevlîbûn û tevlînebûna wan nabe rêgir ji bo serkeftinê yan jî neserkeftina diyaloga. Ez bawer nakim bibe bibe rêgir lê her hal ew ew em bibêjin rêjeya deh bi dehan ku ku yekîtiyê partiyên yekîtiya niştimanî ya Kurdî deh ji xwe re birine û ENKS'ê deh ji xwe re birine Ez bawer im wê di çarçoweya van deh bi dehan de wê bi rengekî ji rengan teswiya çêbe wê bête çareserkirin. Lê ez pirs ez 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 bawer nakim ku Amerîkî têketine nav mijarê wê bihêlin ku pirsgirêkeke wiha çişik bibe bend. Berê Saleh me me zêde behsa piştgirîdana Amerîka ji bo Kurda kin. Lê beramber da Rûsya dilgiraniya xwe ji vê piştgiriyê da nîşandan dibêje ku Amerîka hewl dide yanê vê piştgirîdana Kurdan cudaxwaziyeke çêbike. Rûsya dê hewl bide pişt re meseleyê dêk bide yanî ev yek rêziye ser negire yan jî ji bo wê pirsgirêkeke wisa nîne heker ew êdî bi wan hat tekezkirin meseleyeke cudaxwaziyê di nava vê yek rêziyê de nîne di nava Sûriyê de. Niha ez tiştekî seyr e bi rastî Rûs nizam çawa wiha mijûl dibin û wiha difikirin. Yanî qet her du şandên ENKS'ê jî yanî bereya em bibêjin ku ENKS'ê li gel Hinek hêzên Ereb li wê derê çêkirin. Aştî û azadiyê. Li Moskow berê çend rojan berê li Moskow bûn û berî wan jî aliyê rêveberiya xweser li wê derê bûn. Her du aliyan jî bi awakî rasterast teqez kirin ku qet yanî di di bernameya ti partiyên Kurdên Sûriyê de nîne ku ji Sûriyê cuda bibin. Ne kesan gotiye heta kesên serbixwe behsa wê yekê nekin ku divê Kurdê Sûriyê welatekî serbixwe hebin û ji Sûriyê cuda bibin. Argumenta Rûs vê yekê baş tê digihin. Lê wek min gotî tenê ew em bibêjin reaksiyonên ku Rûs di va demê dawî de dikin ew li dijî Amerîkiyan in ji ber ku bi destpêkê de gotî Rûs bere dixwaze bereya rejîmê bihêz bike, eniya rejîmê bihêz bike ne eniya Kurdan û ne ya opozisyona ku Tirk piştgiriya wan dikin. Ji ber wê hindê yanî ew bêtir redeke li ser Amerîkiyan Ne li ser Kurdên Sûriyê. Ew dixwazin bi rengekî ji renga ku mafê Kurdê Sûriyê bê dayîn, lê di çarçoweya Sûriyeke ku Beşar Esed û desthilata Be's û rejîma Esed desthilatdar be, ne di çarçoweyeke din e ku Amerîkî dixwazin çareseriyeke giştî be, hemû pêkhateyên Sûriyê tê de li wêneratiya wan hebe. Yanî ew cudabûna ku di helwesta Amerîkan û Rûsan de Rûs vê red dikin ne mafê Kurdên Sûriyê. Ez vê carê behsa daxuyaniyek taybetî jî ew beşdariya Wezîrê Derve Sûriyê Welîd Muelim kim di nava civîna giştiya Netewên Hevgirtî de ku gotiye vegerine ve welatê xwe waneyan ji dîrokê werbigirin. Hîn bêjin şiroveya we ji bo van axiftinê Muelim çi ye taybet vî demî de? Bi rastî ew wekû wezîrê derve rejîma Esed ez belkî ya nikare bêjim ya yê Sûriyê ji ber ku ana Sûriyê dabeş bûye. Wekû wezîrê derve axaftina ku jê tê xwestin divê bike. Lê bi rastî min jî guh dayekê di dema di destpêka bernameyê de min lê guhdarî kir yanî Ez nizanim yanî careke din tiştekî seyr e, tiştekî balkêş e. Tu bêjî mebesta wî ew bit gele cara Amerîka piştgiriya Kurdan kiriye dûv ra pişt dayê. Mebesta wî ew bit tiştekî wisa yanî. Waneyan ji dîrokê werbigirin. Her hal her hal argumenta wan wan wiha ye. Argumenta wan yanî îro Amerîka pişt dawe wê sibe roja din wê dev ji we berde ew dixwazin yanî bi rengî ji rengan Kurdan razî bikin ku vegerin diyalogê bi rejîma Esed re bikin û dîsa jî rejîma Esed desthilata xwe vegerîne ser sera seranseriya axa Sûriyê wekû ku plan kiriye wan û Rûsan bi hev re. Em vê yekê baş dizanin lê car din jî Dema ku rejîmek pênasînê bi pêkhateyeke sereke li Sûriyê neke, wê demê ew pêkhate neçar e ku bi alîkî de biçe, çi bi aliyê Amerîka de be, çi bi aliyê Rûsya de be, çi bi aliyê Dawî pirsyar ez bikim, taybet çi li ser Kurdan pêtiviye bê kirin, taybetî jî vê cidîbûna Amerîkayê yan jî yekrêziya ku hatiye kirin, çunkî hind alî dibêjin ev yekrêziye hatiye destpêkirin, Amerîka înayne ser xet, ew bi dilê xwe nehatîne, eger per awayekî be, Divê di pêşerojê de Kurd çi bikin, aliyên siyasî çi bikin ji bo ku ev tişt hemî fî sifir nebe? Niha eger Kurd em bibêjin çi bikin ji destpêka şoreşa Sûriyeyê divê argumenteke dibe. Lê roja roja eger pirsa te ji bo roja nihayê divê anha çi bikin ew e Kurd divê bereya xwe ya navxweyî, eniya xwe ya navxweyî bihêz bikin yek ya duduwan Girjiyan li gel welatên herêmê dernexin pêş, ji ber ji Kurdan nayê xwestin her girjiyek li gel her welatekî herêmê çi Iraq be, çi Tirkiya be, çi em bibêjin welatên din ê derdorê bin ne di berjewendiya Kurdan de di vê demê. Kurd ne ew faktorê bihêz e ku karibe em bibêjin kertên xwe li ser welatekî wek Tirkiyeyê bisepîne. Wê girjiyê nekin. Ya sêyem ew e ku divê pêwendiya xwe bi opozisyona Sûriyê re jî bikin. Ez zanim Kurdên Sûriyê ji opozisyona Sûriyê nerazî ne, opozisyon hinekî lawaz e, lê car din ew nûneratiya opozisyona Sûriyê dikin li li em bibêjin mehafilê navnetewî, li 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 ser sekoyên em bibêjin navnetewî û li Cinêvê û li her cihekî renge ku di demên pêş de jî bibe ku welatên cîhanê piştgiriya wan dikin, ew neçar in bi wê opozisyonê re danûstandina bikin, bi wan re rûnin, dikarin bi wan re ne yek bin 100% lê bi kêmanî divê bingehekê ji wê re kê çikin û heta niha rêveberiya xweser ev hinekî jê kêm bû. Anha bi vê yekê, bi vê rêkeftina Kurdên Sûriyê di nav wan xwe bi xwe de ez bawer im wê her sê em bibêjin merc jî bêtin pêk anîn ji ber wê hêvî mezin in ku ev rêkeftin heta dawiyê biçe serî û Kurd statuyeke di pêşeroja Hêviya wê yekê êdî hêvî geştir bibin pêşeroja nizîk de Birêz Salih Demîcer nivîskar û rojnamevanê li Dengê Emrîkayê hîn pirêya Skypeê ji Washingtonê digel me de bûn. Zor spas bû. Spas xweş.